Malbatên pêşmergeyên roj yan pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê û bisedema hebûna zarokên wan di navrefên pêşmergeyan de her demekê rastî zexteke nû cihêla Partiya Yekîtiya Demokratîk peyedêtin. Li vê barê istixbaratên yekîneyên parastina gelyepegê û yên wekî aliyekî girêdayî peyedêtê naskirin, bang li malbatên pêşmergeyên roj yên bajarê Amûdê bo nivîzgeha xwe li bajarê Dirbêsiyê kirin. Û piştî lêkolînên çend rojan malbatên pêşmergeyan diyar kirin, goyepegê doza dûrkirina zarokên wan ji navrefên pêşmergeyan kirin. Di heman demê de dana zanîn go endamên istixbaratên yepegê gotinên çewt, dermafên wan û serkirdeyên Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê enekesê gotin û ew bi navê xayînan nîşandan. Her wisa dirêj wan re eşkere kirin. Yan ewî di heyama hefteyekê de zarokên xwe ji navrefên pêşmergeyan vekişînin, yan pêwîst e ew ji roj ava derkevin û bêne koçberkirin. Her li ser heman mijarî serkirdeyê enekesê Abdussemed Xelef Birov got, gozextên li ser malbatên pêşmergeyên roj, pêngaveke ji plana peyedê li dijî enekesî û gelê Kurd e. Û armanca serekê ji wê yekê ew e, da roj ava ji Kurdan vala bike. و اشکره کرد گو هیزا پیشمرگی این روش هیزا کروایه با روش آوای کردستانی و او انکسی وکیل وگرین که سیاسی دبینه. تی زانین انکسی گفل کریار پیدی و یه پگی خوارن و اشکره کرد گو اوی گلی انوان لباه پیمانی آنو نتوی بکن.